Elî Şêraneyê ew cotyare ye, ji ber berdewamiya şer û aloziya li ser gundê wî, ew neçar bûye niha li nava komalgeha de zeviyên xelkî bi nîvekar şîn biket. Hemî tişt me dikirin, nav rezê dixwe, simaq û rez û bes piştî wez'ê wo têk çûy, em jî mecbûr bîn bêne tecemeyê. Ji vê jî mesela em mecbûr în milkê xelkî bigein, wê ku ji milkê xelkî çi bo em ê hosle, em mecbûr în wê hosiltî wê bideyne û mecbûr în nîvekorî bikin, me çirekî dî nînin. Rewşa çandiniyê li zêdetirî 440 gundên sinûrê devera Amêdiyê bi yekcarî rawistiyaye. Lê gorey gotinêd endazyarê warê çandinê jî ku rojane ew gundê dibine amancêd balafira sed sadê çandinî tê de nemaye. Ew deverê dibêjin kevine nûke jêr topbarankirina teyarê Tirkî de yan şerî de nûke sed sadê yê tatiye rastandin û yê tatiye wêrankirin alem xelk neşêt biçît mifa jê wergirît. Ev çiyaya roj ser derbas nabin ku nebine amanca bûrdimankirinê. Di beramber de ew gundên dikevine binara çiya jî bê gotina xelkê wê êdî bo wan xweşî di jiyana gunda de nemaye. Jîno gund ser çe jî vê govê ser ziraet ye. Wextê ev gund neşêt xwe kunciyê biket, birincî biket, dexlodonî biket, pazî xwe neket. Jîno gunda ev ye. Yo dijî Rosya tayê Tirko çi xweşî ma têne hêlon. Bi giştî çandiniya devera Amêdiyê rez û bîstanê di Baxdarî ne. Lê mawê du salan e piraniya rez û bîstanên gundê sinûriyên devera Amêdiyê li nava agirê bûrdûmankirinê dişewtin. Ev e gundê Sergelê ye û erdê wan yê çandinê dikeve pişta çiya. Lê bi çi renga mawê du salan e nikarîne mifa jê wergirin. Ji ber berdewamiya şer û aloziyên di navbera gerîlayên PKK û Supayê Tirkiye de. Karwan Elî Rûdaw, gundê Sergelê li devera Amêdiyê.